Me şoreşek di çaksaziya kiştûkalî de dest pê kir, dîsa jî ev e destpêk e. Kar dikeyn û berdewam dibîn heta Kurdistan dibîte sebeteyekek xorakî li ser astê navçe û Iraqê. Ev e axiftina serokwezîran e di gotara wî de di dema danana berê binyatê Elweyê li Akirê ku dê xizmeteke zêde ya cûtyarên Akirê, Berdereş û heta Şêxan û bi giştî Kurdistanê biketin. Bi giştî lê ser hemecûrkirina çavkaniyên dahatan sûda wê dûr û nêzîk bo Herêma Kurdistanê ji Diktor Rêber Fetah şerezayê aborî ji Dihokê dipirsim. Diktor Rêber tu gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Hemecûrkirina çavkaniyên dahatan demeke kabîneya nehem dest pê kirî. Bi taybetî Serokwezîran gotî me şoreşek di çaksaziyên kiştûkalî de dest pê kir, dîsa jî dest pê ke û armanc Kurdistan bibîte sebetayeke xorakî li Iraq û navçeyê. Hîn çawa vê destpêkê dibînin? Belê zor spas cihê rêz û keyfxweşiye ku ev rem berdewam li Herêma Kurdistanê pêngavên pîroz dibînîn di warê hemecorkirina aborê de, di warê berhevî bo bêjîn securityya xwarinê yan ku bo asayîşa xwarinê li Herêma Kurdistanê de. Şoreş Li vî warî de bi rastî pêngavên pîrozê têne havêtin, mihtacî hêşta stratejiyeteka berfirehtir û mezintir in. Di aborê de em yek tişt dibêjîn, ji bo hindê tu kertê pîşesaziyê pêş bêxî, te pêtivî pêşkeftina kertê çandinê heye. Ji bo hindê kertê çandinê pêş bikevîtin te pêtivî bi kertê pîşesaziyê heye. Ji bo hindê kertê bazirganî pêş bikevîtin her du kertê dî dê pêş bikevin. Lewma jî me xaleka yektirbirînê di mabeyna her sê kerta de hey ku dibêjinê pîşesaziya xwarinê divêtin cihê xwe biket û ez bar dikim li Dihokê jî berî çend sala berê bingehînî bo vê Projeyeke wisa ye mezin yê hatiye danan. Lê heta niho nekeftiye di karî de û ez bar dikim qonaxên bihêt belkî cihê xwe bibînin. Belê ew jî navçeya pîşesazî. Babet Herêma Kurdistanê. Belê. Navçeya pîşesaziya Dihokê ye. Babet niho yê rojevê de eve ye ku bazarê Iraqê bazarekê giring e sîkeke Tirkiya û Îran hevrikê dikin ku vî bazarî werbigirin. Hevrikê Tirkiya û Îranê niho di vê qonaxê de û ev pêngavên hikûmeta herêmê dihavêjîtin, hevrikê wan Herêma Kurdistanê ye. Herêma Kurdistanê çend tişêtin hevrikiya Tirkiya û Îranê bike ser wergirtina bazarê Iraqê, Çend şiyan hebin, şiyanê serkeftinê vê ve girêdayne. Em bişên cizekî yan parçeyekê ji bazarê Iraqê werbigirin. Çimkî bazarê Iraqê saloxetên wî êk bazarekê berfireh e. Du şiyanên kirînê ji ber ku welateke petrolî ye, şiyanên kirînê tê de zor in. Berobomê çandinê yê Herêma Kurdistanê eger weko sebeteka xorakî bi şêtin rolê xwe bibînîtin, Şêt bibîte bedîl bo xwarina Tirkî û xwarina Îranî û şêtin bîte rêkek ji bo temînkirina security-ya xwarinê ya Herêma Kurdistanê û heta ya Iraqê jî. Baş e, Ev Diktor pêngavên Rêber. têne havitin bi rastî pêngavên pîroz in. Belê, ya tiştê cenabê Belê. hewa jê behs diket gelek giring in. Ez dixwazim paşî vegerime ven ser hûrgulî naveroka van mijara. Lê mesela serokwezîran bi xwe diçîtin berhemê cûtiyara dibînît û seredanê diket nav raz û bîstanê twa û guhdariya gazindê twa diket, ji rûyê menewî ve evê çend giringiya xwe heye ji bilî wê yekê ku vekirina duyem mezintirîn elweya akirê li vê navçeya kiştûkaliya giring dê çi rolekî bibînîtin? Belê. Xwe diyar e girîngîdana ser berê serokê hikûmetê vî warî têtin zanîna girîngiya vî babetî ku çend e di paşeroja Herêma Kurdistanê de. Asayîşa xorakî stîna asayîşa aborî ye. Asayîşa aborî stîna asayîşa neteweyî ye. Eger me divêtin asayîşa neteweyî ya Herêma Kurdistanê parêzîn, divêt em asayîşa xorakî parêzîn. Serokê hikûmetê Vê çendê baş zanîtin ji be hindê jî em ê dibînîn di vekirina proja, di piştevanîkirina cotyara re, di seredana cotyara de Serokê Hikmetê kêmxtirxemî nekiriye û yê berdewama di vî warî de û gelek di vî warî de. Hikmeta Herêma Kurdistanê kabîne heye aktive bi rastî. Belkî dî hezêt me nebîtin ku me diya vê gavê em bibayne jêderekê serikiyê xwarinê bo hemî Iraqê qonaxa yekê de lê pêngavên pîroz yê têne avêtin û hêdî hêdî berew bom hindek kar yê têne kirin. Lê yek tişt Îman Xan zor giring e yanî bo karbidestên hikûmetê ez vê axaftinê bêjim wekû şerazayekê aborî. Dabeşkirina yan vejandina çandinê de û pîşesaziya xorakî de em pêtivî hindê ne saloxet û yan imtiyaza her deverekê li ber çav xwe bigirîn. Û ez nizanim wezareta plandananê çend şiyaye vê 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 hevsengiyê mabeyna wezareta çandinê û wezareta pîşesaziyê û wezareta bazirganiyê de rabigirît ku karê wezareta plandananê ye Planeka stratejî yan stratejîyetek hebîtin. Bo nimûne ez dibêjim te li devera Akirê pitat berobomekê serkeftiye divêtin plana hikmetê de imtiyaz bo Akirê bo vî berhemî hebîtin. Deşta Silêvana ya bo genmî ye bo vî hebîtin. Nav kurê bo bijim birinc ye vêt bo vê ewîdî hebîtin. Vê dabeşkirineka Li ser imtiyaza her deverek girtiş berobû Her deverek li gorî şiyanê wê. Her deverekê ji da me pihtacî. Şiyanê tu imtiyaza wê. Yani belkî hemî hemî Kurdistan şêd birincî berhem bînîtin bez deverek birincê wê ji hemiya lawtire divê şiyanê hikmetê bo berhemînana birincî li wê deverê pitir bin. Ji ber vê jî ki îhtîmala mihtacî ez bêjim berêz Mihemed Şukrî Doktor Mihemed Şukrî jî tivê van hemî çalakiya de berheve. Me mihtacî guherîna qanûna weberhênanê li Herêma Kurdistanê ku li berçav werbigirîtin piştevaniya bero bomekî li deverekê biketin ji bo hindê ew dever hemî wî bero bomû yan wî berhemî kom bibîtin cida ji dervereka dî piştevaniya devereka dî bi rengekê dî bîtin. Belê xala giringa hewa cenabê hewa jê behs kirî gehişte diktor tiştê miş axaftinên heweyên berêz Fam kirî tê gehiştî hîn dibêjin asayîşa xorakî hîç kêmtir nîne ji asayîşa emnî. Aya Kurdistan bi vî rengê û vî plana li ser diçît û heta nûke kar bû kirî û serokwezîran dibêjit ev e dest pê ke û xast û armanca me ji vê meztir e. Bi reya te heta çend salên dî Kurdistan dêşêtin pişta xwe ji berhemê navxweyê kiştûkalê û pîşesazîkirina kiştûkalê bibestît li Kurdistanê. Rastî min gote te em ê tevrikekê de gel Îran û Tirkiye li ser bazarî. Ne Îran û ne Tirkiye pê baş e em bişên berûbomên xomalî welê bikin ku bazarê Herêma Kurdistanê û Iraqê têr biketin. Ji ber ku dema me eve kir êdî zerarmendên êkê Îran û Tirkiye ne berûbomê wa dimîn te wisa ji ber hindê bêjin challengên yan Hereşeyên dewrûbera ekîd dê li ser me hebin. Zêdebarî wê yekê ku hereşeyên navxweyî û kawdanên navxweyî, bes ez vê tiştî dibêjim, asayîşa xorakî, kar kirin ji bo asayîşa xorakî, xala destpêkê ya here giring e ji bo hindê bo avakirina welatekê bihêz yan bo Kurdistaneka bihêz. Kurdistaneka bihêz yan ku Asayîşa xorakî ya pês û kar li ser vê yê tête kirin ez bar dikim pêngav yê hatîne havêtin û hêşta yê têne havêtin û pêngava ev rûcî pişkêkeş ji vê planê ez bar dikim plan jî mihtacî pêşkeftineka dî ye ku pitir kar li ser bête kirin ez bi bawer im ku li hikûmeta herêmê kar hêşta yê li ser tête kirin. Pêşketin yan jî û wê werçerxan ew şoreşa kiştûkaliya cenabê wan jê behs kirî, bêy hebûna rê û banên li gorî standartên navdewletî, bê hebûna pond û bondavan, bendavan, herwiha û metirsiyên ji seqayê tên ku heta sala 2035 an 125 barana li Herêma Kurdistanê dê kêm bibîtin. Kurdistan çawa dişêtin van alengarî û metirsî û guhertinên seqayê Kiştûkalê xwe pêş da bixît, baştir biket. Belê. Kêşeya êk ji kêşeyên serekî yên bi warê çandinê li Herêma Kurdistanê bi rastî ev e ku warê erdî de û kêşeyên erdî û çareserkirina kêşeyên erdî bûyne eger ku gelek cara em behsê vejandina gunda dikeyn. Gund îhtîmala niho her nîv kîlometre ya bûye parçeyek bû kurekî ya mayî. Êdî çandin li ser esasê vejandina gunda yan parçeyeka erdî nemaye stratejiyet ku çi hikmet yan çi miletek piştevanî ser biketin. Hikmeta Herêma Kurdistanê divêtin di vî warî de ji bo hindê zêdebarî van axiftinên te gotin ku şengistê vejandina kertê çandinê ji bonto sikran û rêyan û Sanahîkirina bijîn şerkirin dijî van guherînên keş û hewayî gel van hemiyan divêtin hikmeta Herêma Kurdistan kar bike li ser hindê çawa projeyên mezin projeyên mezin yan ku teklîfeka kêm ya berhemî dihêne bi cih înan. Rast e piştevanîkirina cotyarekî tişekê giring e. Bes piştevaniyekirina projeyekî ku deverekê çend gunda bi xwe ve bigirîtin karekê here serekî ye. Ji bo vê jî ev axiftinên te gotin şengistepê lazim e. Sikrên çêkirina sikran êk stratejiyeta ku divêtin kar ser bête kirin. Em ê li beramber Hindek ku li sala heta çend salên bê yan 2030 hêj wêrê ve rêjeya avê dê beref hindê ve çîtin ku av bîte cihê şer û cenga. Rêyên me ku êk kêşeyan e, plana hikmetê heye ku rêyên hemî devera bibine du saydî bes hêşta pêngavê diman ku bihêne havêtin. Yan ku hemî pêk ve îman xwe bêjim. Pakêçeke Çend layenî divêtin hikmet li ser kar biketin û hindek layena li ser kar kirî tişekê baş e. Lê xala here serekî ez vê dibêjim, piştevanîkirina deverên pîşesaziya xwarinê kefîl e ji bo hindê bara pitir ji van van kertên dî webken kertê taybet biçîte tê de û rêkên xwe bibînîtin. Eger hikmeta Herêma Kurdistanê bişêtin, Deverên pîşesaziyên diristê di rêk û pêkê ti hemî xizmet lê bihêne vekirin, kilîla vejandina her sê kertên bazirganî û çandinê û pîşesaziyê û ez bawer dikem jî eva li Duhokê bî nimoneyeke bes ya hêdiya bi rê ve diçît îman xwe dam rastiyê jî bêjîn. Eve berî çar sala ye devera pîşesaziya xwarinê li herêma Duhokê hatiye vekirin. Li kêleka bi bazarkirina berhemên kiştûkalî, dirustkirina navçeyên pîşesazî giring in. Ji bo bihemecûrkirin û pîşesazîkirina berhemên kiştûkalî heta ku pêwîstiya bazarê navxweyê Kurdistanê bi berhemên Îranî û Tirkî û heta çiye serî nebîtin. Bo vê armancê çi bihête kirin baş e? Çawa dikarin yanî berhemên kiştûkalî bi pîşesazî bikin? Bi taybetî kertê taybet çawa dişêtin di vê mijarê de harîkar bît? Hikûmet çawa dişêt sûd werbigirîtin ji kertê taybet? Îman Xan, Vekirina devera pîşesaziya Duhokê yan ku danana berê binyatê ya nabin vekirin ku ez bar dikem 275 74 Kargeh planê dane ku kar bikin. Dema tu li devera Kaşê, devereka pîşesazî dabinî 270 kargeh tê de kar bikin. 270 kargeha çi divêtin? Ber û bomê cotyara divêtin da bêt bibîte berhemekê pîşesazî. Ev 270 kargeh dema kar bikin te çi nebîtin çar cara hind Bêjîn deverên çandinê divên ku pîşesaziya çandinê tê tê de pêş bikevîtin. Ji bo hindê bi bihayekê erzan vî mewad ewliyan vî kerestey bo van kargeha kar biketin. Ji bilî vê yanî sê sê xalê serekî devereka pîşesazî çêdikin. Kertê çandinê di neçar bîtin ji ber ku Daxwaziya li ser berobûmê we hey dê berfireh bîtin. Bêkarî eva ku ez bêjim helkertê çandinê, helkertê pîşesaziya xorakî, delîvên karî dê peyda bin û dê bazar pêş kevît û dê daxwazî li ser berobûmê xomalî bi xwe jî dê zêde bîtin. Xala heresiyê berobûmê van bêjin 270 kargeha ku bi tenê li kaşê. Plan bo hatiye danan. Berobomê wan dê bîte dahatek bo Herêma Kurdistanê û heme coriya dahatê Herêma Kurdistanê û ew wê pêngavê pavêjin ku piştbestinê li ser petrolê bikin. Rastî ev axaftine min divê dibêjim. Piştbestin li ser petrolê tenê mena wê mirandina abora Herêma Kurdistanê. Tecrûbên dinyayê hemiya sepandî ya diyarkirî ku piştbestin li ser petrolê bîte egerê vemana aborî. Petrol her çawa bîtin, eger em bedîlê petrolê nebînîn, bila em hizrê jî di pêşkeftinê de nekin. Lewma jî niho pêngav rêya hey ku em dest pê bikeyn. Dê zivrim bêjim kilîl pîşesaziya xwarinê ye. Ev nimûna li Duhokê çêbî vê ser bigirîtin û ez nizanim ka kêşe li kîrê ye. Heta niho ser negirtiye, hêşta devera pîşesazî nekeftiye di warê bicihînanê de, divêtin ev e bihête kirin. Bi hîviya Kurdistaneke bihêztir Diktor Rêber Fetah mamostayê zankoyê û şarezayê aborî gelek spas Diktor, bi xêr hatî.